Ez hevala Munteha me, jineka bi navê Kongra Star el komkujiya salvegera li ser Şingala Rengîn ez şermezar dikim. Qetilama di heqê miletê me yê Kurd de ê Şingalî hate çêkirin ez şermezar dikim. Bi rastî ew êrîşê ser Şingalê hatin kirin ne êrîşa ewlîka bû. Yanî ne cara ewlîka bû ser Kurdên Êzîdî tê kirin. Ji roja roja êrîş û qetil'am û mecazir di heqê miletê Kurd de ê Şingalî tê kirin. 72 firman di salvegera wê de siba na di siba dibê yanî xuta ku DAIŞ êrîşî wa kir bû 73 firman ku ser miletê Êzîdî tê kirin. Bi destê dewletên faşîst, bi destê dewletên ku navê misilmantiyê dibakin wek kesayetekî heq didine xwe mileta bikujin, insana bikujin. Di şexsê miletê Şingalê de miletê Kurd hemû istihdaf dikirin. Ne miletê bere xemnakê Kurd, bere misilman jî hene, Êzîdî jî hene, bes şexsê Şingalê de hewiya Kurdî istihdaf kirin. Kurd istihdaf kirin. Miletê me ê welatparêz istihdaf kirin. Însanê ku bi erda xwe ve, bi xaka xwe ve girêdayî ew istihdaf kirin. Xwestin îrada Kurda bişkênin. Di destpêkê de xwestin îrada şervanê me yî gerîlayê serê çiya, ê Şingalî, ê YPS'ê werin wek îdarekê ji xwe re ava kirin, wek bîngehekê ji Kurdê Êzîdî re danîn di çiyayê Şingalê de xwestin wê îradê bişkênin. Xwestin istihdaf kin. Yanî mixabin cihekî êşê ye, cihekî xemgîniyê ye. Bi rastî em hemû pê têşin. Bes em wek miletê Kurd, wek bi Êzîdiyê xwe ve, bi misilmanê xwe ve, yanî heta miletê dinyayê bi çim internasyonal bin, çim ereb bin, yanî em ehlê mentiqê de li vir em hemû li pişta Şingalê ne. Em dibêjin di salvegera Şingalê de em dibêjin em li pişta miletê xwe Şingalî ne. Me deriyê malê xwe ji we re vekiriye. Me welatê xwe ji we re vekiriye ji ber ku em dewletê dinyayê em kirine parçe bes em ne parçe ne. Yanî Kurd hemû em yek in. Em li ku dirê bin em erda Kurdistanê de ne. Şingal jî erda Kurdistanê ye. Welatê me welatê wa ye û Şingal jî welatê me ye. Heta ku Şingal ne wê rêzgarkirin, heta ku Şingal ne wê weke dibê parastin, belkî niha qewet tê de heye jî bes êrîş gelkî ser hene. Him ji hikûmeta milê hikûmeta Iraqê de jî êrîş ser hene, him ji milê hikûmeta Tirkî de jî êrîş ser hene, him ji milê DAIŞ ve. Ê ku xwe dikê misilman û xwe dikê miletê Êzîdî dikujê û qetil'ama di heqî de tênê, em dibêjin em ti caran narin wek miletê Kurd, em ê deymen kolana bin, em ê li sengera bin. Yanî heta ji me were xwestin wek jinên Kurd em gihevna şer de jî em fidayî ji bo miletê Êzîdî bikin em hazir in. Bi rastî em weke miletê Kurd yanî ev firmanê serê Şingalê de tên û serê miletê me Êzîdî de tên. Bi rastî em vî tiştî têşin. Em weke yanî jin vî tiştê henekê em gelekî pê êştiyan yanî jinka tê bîra me berê yanî bavê me, dayikê me yanî kalkê me digotin firman serê Êzîdiya de tên bes tenê yeke yekemîn me dî firman 2014 bi rastî tişta me dît yanî me ecêbek dît ev miletê hat çima hal û li kirin yanî ji bo çi hedefa miletê me Êzîdî bû bi rastî vî tiştê hanekê em êşandin û me dît çawa jinê me birine sûka firotin û dane hevdû û yanî hedefa we çi ye yanî em yanî her kesek zanê em jî zanin û dijminê me jî zanê dixwaze me Kurda ji koka me bisekinênê me ji koka me rakê ji ber ku koka miletê Kurd Êzîdî ne dîrokeke kevnar e dîrokeke xweyî em mesela em bêjin çi wilo xweyî xweyî hebûneke dinyayê de xwe parast dîroka xwe parast nam karim bêje ku mesela Romanî, Somerî yê dî yê dî hebûn beriya vî tiştê hebûn bes xwe neparastin hatine mihûkirin ji dinyayê bes miletê me yê Êzîdî bi rastî xwe parast him dîroka xwe û him hebûna xwe lê li vê dê çi dijminê me yek a dijminê me di dinya sax hinga ser Kurda çi hebê lev tên ser Kurda lev dikin ser Kurda xwe ker dikin xwe lal dikin nabînin yanî miletê Kurd te dît yanî bi taybet miletê me Êzîdî hinga da wê havînê da wa çiya wa zaroka hineka me dît dayik na zaroka xwe li ber kevir danîbû ew zarok li wê dê mir ji tîna ji birçiya yanî wê dayikê qey kezeba wê dayikê neçewtî gelo ev bêjin yanî Umamul Mutehîde mekanî ka hiqûqil însan hiqûqil însan nîne ferz di navê demokratiyetê dibakin heta niha jî meyselen hêtek danî neqeba me wa de xwestin me Kurda jev dûr kin yanî heme hemê dijminê me yê hov me Kurda jev qut bike ne tiştekî diya Bêje dibêje çi dibêj koka wê em ê Êzîdiya rakin Kurdê me. Kurd ê tune bin. Kurd tune nabin. Bila vî tiştî yanî nekine serê xwe de. Bi rastî heta em tilobek xwîn di canê me de heye em weke Kurd mê destê hevdû girin û em vî tiştê hanê qebûl nakin. Mînak em ê bêjin mesela Efrînê jî wilo kirin. Li Efrînê ketina Efrînê de Tirk li wê dirê hevalbendê xwe re mesela ev ketîbî wî nakê ev ê muarada weke dibêjê nizanim me ti muarada nedîtî ew hevalbendî wî ne yedekî wî ne. Mesela miletê me Êzîdî tune kir. Çima ne yanî ev tiştê hanê her yanî her hemê vî dijminî Kurd in. Me Kurda me ji koka me rakê ne tiştekî diya. Li vê dê jî bi rastî yanî milet mayî çawa kê li ber xwe didê û ev rêxistin ji me re gelek baş e. Hinga em rêxistinkirî bin çi jin çi ciwan çi yanî xwe yanî çi beşê me Kurda hebê bi astê emrê xwe de temenê xwe de xwe bi rêxistinkirî bi rastî em ê ber xwe din û em ê hebin û dinya û alemê me hisihê alemê bijî yanî mileteke li ber xwe didê li ber dîroka xwe didê. Niha em karin meselen wextekî beriya niha meselen şoreş dinyaya geleka çêbûna. Mînak me bêjin vê şoreşa me niha ya Rojava ev oma demokratiya me daye xuyakirin ji dinyayê sax re alema ya ecêmayî em û ereb û meselen siryan em hemû pev re em jiyan dikin. Yanî bi rastî cana sehafîn têne vir dibêjin ka meşrûê xwe bêjine me çi ya. Yanî çilo hal û pev re jiyan dikin û nebûne dijminê hevdu. Yanî ji bo çi? Em ê dijminiyatiyê bikin em kurd em me çi cara dijmintiya kesî nekiriye. Bil'eks em kurd dilê me paqij e. Em dixwazin yanî bi xeyrî xwe re jî jiyan kin. Ha niha mesela miletê me Şingalê ewilî ku rêxistinkirî be ez dibêjim belkî negihaba vê merhelê ev firmana 2004 rêxistin ji milet kêm bû lê bes niha milet xwe rêxistin kiriye him beşê ciwan e him yê jin e esayîşê wa çêbûne ji te re bêjim jinê ye peşê çêbûne xortê wanê kê ez dibêjim yanî ku tişteke dî çêbê nagihê wê merhela weke firmana 2004 yê milet ber xwe bidê û ya alem jî me bibînê em çiqa miletekî ber xwe dêrin.